Hejmara yekemîn ji kovara Hano ya zarokan li Swêdê derket. Hûn dikarin êdî ji zarokên xwe re wê kovarê peyda bikin. Li ser bergê hejmara yekemîn jî hûn dibînin wêneyê keça Kurd ku gelekî alîkariya zarokan dike. Keçeke me ya Rojavayê Kurdistanê Rona Egît e. Hano kovareke heyvane ye yanî her meh wê derkeve. Ji aliyê weşanxaneya 49 Box ve li Swêdê tê weşandin. Bi kurdî ye. Bi her du zaravayên sereke yên zimanê kurdî, bi kurmancî û bi soranî weşana xwe dike. Di vê hejmarê de di beşê kurmancî de gelek sirûd, çîrok, metelok, hevpeyvîn û danasînên pirtûkên zarokan û fêrkirina zimanê kurdî heye. Dilşa Yûsif sernivîsera beşê kurmancî ye. Û nivîskarên weke Salehê Heydo, Konê Reş, gelek kesên din bi babetên xwe di vê hejmara yekem ya Hano de berhemên xwe weşandine. Sernivîsera beşê kurmanciyê kovara Hano Dilşa Yûsif ji Swêdê li gel min e. Dilşa xan bi xêr hatî. Gelekî spas her bijî Dilbixwîn can. Destê we sax be, bi rastî kêfa min gelekî hat dema ku hûn li diaspora, li xerîbiyê bi karên wiha radibin. Dikarî hinekî min hinekî behsa vê kovarê kir. Hûn çend kes tê de kar dikin û ev kovar çawa dikare bigihê destê malbatên zarokan ji bo ku bigihînin zarokên xwe? Belê. Spas bo mêvandariyê. Sax bî. Kovara Hano belê kovara Hano kovareke ji bo zarokan e xwe wekî we behs kir. Ev demeke dirêj xebat li ser wê tê kirin. Teqrîba du salayî yanî bingeha wê tê danîn ji hêla weşanxaneya ku berpirs e jê weşanxaneya 49 Box ku li Swêdê ciyê wê li Swêdê ye belê. Ev xebat bi rastî wextekî dirêj kişand ji ber hindek sedeman ku pêwîstiya wê bi bi grûpekî tevayî heye yanî ji ber ku yanî xebata ku ji bo kovara zaroka tê kirin gelekî hestiyar e. Divê ku mere gelekî bi hişyarî li ser bisekin û raman bike û plan bike. Lewma piçekî dirêj kişand. Hîna jî em dikarin bêjin ku hejmara yekê derket lê em dîsa jî wekî ekîba ku li ser dixebitin hîna jî em ji xebata xwe nerazî ne. Lê destpêk divê bihata kirin û bi alîkariya kesên ku mijûl in di vê derbarê de li her çar beşê Kurdistanê û li derveyî welat ê ku bi edebiyata zaroka re, bi hunera zaroka re mijûl in, karin alîkariya me bikin û em dawetê bo wan dişînin û niha jî li vir em ducar dikin ku alîkarî bikin, hevkariya hano bikin ji bo ku bêtir gavên mezintir bavêjin. Hûn ê çawa bigihînin wan Dilşa? Meselen malbatek ne li Swêdê ye, li derve ye. Pirsek gelekî baş ve ya. Mixabin niha li Ewropa em yanî tê firotin di riya sayta a weşanxaneyê re. Gelek bi asanî li hemû dewletên Ewropa û li welatên ku post lê zîrek e dikarin wergirin. Lê mesela Îro Kurdekî ji Rojhilata Kurdistanê ji min pirs kir û me berê jî hesab kirî ve ya ne gerek e ew pirs kin em tê digihên bê pirsgirêk çi ye gihandina wê ji ji beşên Kurdistanê re. Niha em hewl didin ku li wir wekî wekî wekîla çêkin yanî pirtûkxane ê ku pirtûka difiroşin mirov dikare ji wan re bişîne. Ya dinê belkî bi rêka PDF em bikaribin li wan dera bifiroşin. Yanî erzantir ji ê kaxezî bê firotin ji bo wan ku karibin niha hemû zarok dikarin wekî application daxînin û bixwînin û Baş e. Yanî Hûn çend kes çend kes tê de kar dikin di vê kovarê de? Yanî bi rastî jimartina kesan wê nerast bike jimareke bidim te. Niha em kar dikin beşê soranî û ê kurmancî yê wekî du diyalekt halî hazir du diyalektên mezin lê wê pêş de hîna jî bêtir pêş bikeve û bi her du alfabeyên aramî û ê ê latînî tê weşandin. Kesên ku ku dîzayn dikin gelek in. Yanî dîzayn. Mebesta min wêne yanî nîgarkêşî tekê de bixwîn. Nîgarkêşî bo zarokan gelekî giring e yanî ew temamkerê yan jî wêneya a bi rastî a tekstan in. Yanî heger nikaribin wêna bikin ew ê tekst jî negihê zarokan. Lewma gelekî bi hestiyarî em ser wê dixebitin ka em bêtir kesên ku hunermend in di wê derbarê de bikaribin em wan li dora kovarê kom bikin. Tiştek rolek kovarê mezin heye ew e ku yanî ew kesên hunermend di vê derbarê de kar dikin, nivîskarên Kurd ê ku derbarê edebiyata zarokan de kar dikin, dîzaynerên wê yê taybet em hêdî hêdî li dora hano kom dikin û wana keşif dikin. Yanî hebûna wan keşif dikin, hunera wan derdixin holê. Rast e govarên zaroka hene li Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li li Rojava hinek ezmûnên biçûk hebûn. Lê lê hîna jî ji me re pêwîst e ku em vê derbarê li pêş xînin, vê hunerê li pêş xin ji bo ku em bikaribin kesên nuh jî bibînin bi rastî û em edebiyatekî zaroka bi wênekêşiyê re jî li pêş xînin. Belê. Arşîva me tê guherandin. Ez karim bêjim. Her car tên guherandin em hineka lê zêde dikin hinek diçin hinek tên. Cana me nerazî ji karê hineka hinekî din em çînin yanî ev piçekî wê me re nikaribe behsa hejmareke bike belê. Lê gelekî baş e ez li dibînim bi rastî hem dîzayna wê gelekî ciwan e hem ew suretên ji bo zarokan wê gelekî balkêş bin. Yek ji Ormiyê min bala xwe dayê ji Ormiyê ji ba Rojhilatê Kurdistanê dinivîsîne dibêje em çawa dikarin berhemên xwe bigihînin we. Ya berhem em e-mailên xwe em dadixînin li ser Facebookê û em tika jî ji we dikin hûn jî ha xeberekî doh berav bibû nûçeyekî di beşê kurmancî de di Rûdaw de li wê derê min daniye e-mail me daniye li wir me sayta ku me re kar jê bikire me daniye dikarin e-mailê xwe ji me re bişînin bi e-mail bişînin û bikevin 49 box de ku weşanxaneyê li wê derê hemû agahî henin xwe çawa bigihînin me. Bi rastî asan e niha bes bes binivîsînin hano kari ji ware derkeve yanî hem bi kurmancî hem bi yanî bi kurmanciya latînî hem bi tîpên ên aramî binivîsînin wê derkeve ji wan re wê çawa xwe bigihînin me. Mecal hebû, mecal hebû hevalê min li li kontrolê bikaribin e-mailê li ser ekranê deynin wê gelek xelk bikaribin bi rehetî xwe bigihînin we. Li vir ez dibînim li ser hano at 49 hano com dot com. Ewa ne? Ya. Ha, ser ekranê hûn dibînin. Ev e Dilşa? Ewa ku li ser ekranê te dibînî nizanim. Nabînim. Ha nabînî. Baş e ev e-maila ev e-maila kovara Hanoye hûn dikarin hemû berhemên xwe bişînin ser wê e-mailê me li ser ekranê nivîsand. Meraq dikim ev Hano tê çi manê we çima nav kiriye Hano? Çi ye Hano? Ya Hano wekî hevalên min î ku dest pê kiribûn ewilî beşê Soranî ev nava hilbijartibûn navê Çiyayekî, şaxekî ji ji Rojhilata Kurdistanê û gelekî bilind bû bi rastî gelek sivik e li ser dev û navê şaxekî Kurdistanê ye belê. Baş e, em behsa kurmancî û soranî dikin. Dibe ku niha hinek kurdên zaza jî bêjin baş e, para me jî di wê di vê kovarê de tune be. Pirsek gelekî xweş e. Ne tenê Zaza, me li wir jî nivîsandî, yanî di wê xeberê de jî û di agahdariya xwe de em her tim di bangawaziya xwe de dinivîsînin ku hemû zaraveyên kurdî wê ciyê xwe tê de bigirin. Lekî, kelhurî, zazakî, goranî kî dixwaze dikare bişîne ji bo kovarê wê ciyê xwe tê de bigire. Bêguman kovar bi tevayî zaravên kurdî em dixwazin derxînin. Baş. Tiştekî din min xwest ez bipirsim. Mesela dizanî ev meseleya zarokan meseleyeke pedagogî ye. Belê. Di nava we de pedagog hene ku saykolojiya zarokan bizanibin, li gora wê çîrokan binirxînin, li gora wê sûretan çêbikin? Belê, bêguman hûn eger li li lapereya dudya bibînin hûn ê binerin hejmarekî kesên ku beşdar in tê de di nav wan de pedagog hene taybet û li Kurdistanê dijîn kesên ku bi sala temenê xwe derbas kirinin xwediyê weşanxaneyan in ê taybet xebatê zaroka gelekî li pêş xistinin kesên ku niha ez ez tişkî din bêjim ku weşanxaneya 49 Box Koşekî taybet ji bo perwerdekirina edebiyata a zarokan. Ku gelek semînarên giring tê de pêşkêşkirin ji hêla kesekî gelekî pispor di edebiyata zaroka de ku çendîn xelat wergirtiye li Rojhilata Kurdistanê tê birêvebirin ev kursa û her roj hejmar lê zêde dibe. Ez jî bi xwe xwe perwerde dikim di wir de. Yanî em xwe perwerde dikin bi hano re em Dixwazin hano bibe dergeyekî ji bo yê bi cîhanîkirina edebiyata zarokan ya kurdî. Belê ev e gelekî giring e û di heman demê de em xwe perwerde jî dikin di heman di heman wextê de ku em kovarê derdixînin. Îcar bi hêvîn in em ku kesên hez dikin bila bên beşdar bibin di van korşa de. Bê beramberî jî. Gelek kursên giring in, sertaserîn in, hemû aliyên girêdayî edebiyata zaroka ji wêne wênekêşiyê yanî nîgarkêşiyê hetanî pedagogiyê heta hemû aliyên heta tê. Dest destê we sax be. Mala we ava be. Gelekî spas. Bangawaziyekê bikim dawiyê de heger dema we hebe em hêvî dikin hemû nivîskarên Kurd û hemû malbatên Kurd zarokê xwe han bidin çalakiyên zarokên xwe bişînin ji bo kovarê, wêneyên wan bişînin bo zarokên Kurda hevdûnas bikin, kî li kî derê çi dike, ji kîjan bajarî ye, ew di riya wê re zarok gelekî hunera xwe a kesayetiyê li pêş dixînin, xwe didin nasîn û han didin ku zarokên din li hemû koşeyên Kurdistanê xwe bigihînin kovara han. Û em hêvî dikin ku wê malbat ji bo zarokên xwe bikirin, ji bo hem aliyê madî de jî em bikaribin fînanse bikin û xebata xwe berdewam bikin. Belê, Zor zor spas Dilşa Yusuf sernivîsera kovara Hano beşê kurmancî ji Swêd mîvana me bûyî. Gelekî spas. Sağ bî.